Eşkera Kırku Binali Yıldırım Roja 22 Gulan'ı düğemin kongre avartaya AK Parti'de veki yekane namzede seroki giştiye partiyavan hati desnişan kırın. Yekşi damezrinleri AK Parti Binali Yıldırım'da hükümeta pencev hayşt pencevne şestu yek şestu dü u şestu çaran a Türkiye'de veki veziri Rega u banan cihkırt. Döndüre 11 salin vezirtiye de çekirina Rege u banin bejahi deryayı u hevayı de gelek çaran kala serkeftinin vi hatın kırın. Le karevi, navevi, herize le gundevi dengveda. Timatora medyayı yarudave. Jiboj nez ve nasina serok vezirin müstakbali Türkiye Binali Yıldırım serdana gundevi kır. Gunde kayı serbi kazaya gercana bajar ezirganeye. Yıldırım leve malej dayık biye. Le naha teni de serdana gunde khoda tel verdimine. Pişti ku namzediya Yıldırım hat aşkere kırın. Khaniye vijid navde gelek avahiyen gund beveyneyin vi hatını xemlandın. Bakan Bey'le amca çocuklarıyız. Ezo Binali Bek pismamê hevin. Hev jinawi Semha xanim jî xizmame ye. Binali Bek li vê mala pişt me hate dinê. Di piçkatiyê de me bi hev re pez û berx diçêrand. Pişt re wan mala xwe bar kir Stenbolê. Dema navî ji bo namzediya serokê giştiyê AKP hate eşkerekirin, em pir dilşa bûn. Dema wezîr bû bi kar û xebatên xwe selmand ku çiqas serkeftiye. Em bawer dikin ku di serokatiya xwe de jî serkeftî be. Duvarê Regu Koka Binali Yıldırım'da hinek çaran tê gotin ku malbata wî Kurdê bajarê Agiriyê ye. Lê pismamê wî vê yekê red dike. Hayır. Kesinlikle hayır. Na nexêr. Ji sedî sed em ne jagiriyê ne. Me ji bav û bapîrên xwe bihîst ku malbat û eşîre me ji Erebîstana Siûdî hatine Erzînganê û li vir bicîbûne. Dibistana ku serokwezîrê müstakbelê Tirkiye heta sinfa çaran tê de xwandiye, niha vala û xirabe ye. Hevalên wî yên dibistanê Binali Yıldırım wekî xwendekarekî jîr û jîhatî wesif dikin. Binali Bey bu okulda okudu. Binali Bek li vê dibistanê xwend. Piştre malbatê bar kir û çû Stenbolê. Li wir jî zanîngeh û xwendegeh xwend. Ev dibistan niha vala ye. Ji ber ku zivistanan kes li gund namîne. Hemû diçin bajarên mezin. Ben onun çocukluğunu biliyorum. Ez zarokatiya wî dizanim. Li vê dibistanê dixwand. Zarokekî pir zêrek bû. Mamosteyan pir jê hez dikir. Ji şer hez nedikir. Bala wî li ser dersên wî bû. Piştî ku Binali Yıldırım bibe serokwezîr gundiyên wî du tiştan jê daxwaz dikin. Ku ev her du daxwazana demek ki dirêj ji aliyê alîgirên AK Partiye ve tên zimên. İki temel beklentimizden Du bendewarên me yên bingehîn serokwezîrê nû hene. Yekem, make qanûneke nû, duyem jî pergala serokatiyê. Karkerên ku li beramberî mala Binali Yıldırım di înşaatekî de dixebitin Kurdin û ji bajarê wanê ne. Dema ku em bendewariyê wan jî dipirsin ji ber hin fikaran naxwazin ji kamerayê re biaxivin. Lê bi pistepist dibêjin ku bendewariyên wan rawestana xwînê û pêkhatina aştiyê ye. Gundê Kayê ji 120 xaneyan pêk bêjî kêm kes li nav gund li ber çav dikevin. Beriya ku em ji gund derkevin, li ser pira bendava çobanliyê em rastî çend pîrejinan tê. Hinek jî xizmên Binali Yıldırım'ın. Ulaştırma Bakanı Bey'imin amcasının oğlu. Wezîrê Rêgeh û Banan pismamê hevserê min e. Di dema wezîrtiya xwe de çûn û hatin pir hêsan kir. Xwedê hez bike di karûbarên serokwezîrtiyê de jî serkeftinan bidestîne. İnşallah başbakanlıkta da başarılı olur. Biz onu çok seviyoruz. Em pir jê hez dikin. Çawa min bihîst ez ji kêfan giriyam. Ez cigarê nakêşim. Lê dema min bihîst dibe serokwezîr min ji kêfan cigareyek pêxist. Ben çok sevdim. Köyünün, Refahiye'nin, Erzincan'ın. Di siyaseta AK Parti'ye de heta niha namzediya kê hatiye aşkera kirin? Medeni iftiharımız var. Ew bûye serokê giştiyê AK Partiye û serokwezîrê Tirkiye. Ji xwe gundiyên Binali Yıldırım jî ji niha ve wî wekî serokwezîr dibînin. Piştî ku Binali Yıldırım wekî namzedê serokê giştiyê AK Partiye hat destnîşan kirin, tê payîn ku di rojên bê de kabîneya 65 hikûmeta 65 a Tirkiye ava bike û bibe serokwezîr. Li gundê Kayê ku
Binali Yıldırım jê dayîk bê ji nehava pîrozbahiyên serokwezîrtiya wî dest pê kirine. Serkanên ce Rûdaw ji gundê Kayya qezeya Gercana bajarê Zirganê.